Ewa li Ukranya rû didet, belgekê diyê rûdana ye. Medyaya cîhanî û bi taybetî medya Amerîka û Ewropa dixwazin pêşdaçûnên Rûsya li Ukranya zebelah bikin û wekû dagîrkarî nimayş bikin. Ev di demekî de ye, ew herêmên Rûsya kontrol kirin yan hewl didet kontrol biketin, zimanê wan Rûsya û bûyer helgirê dîmenekê diyê rastiyê ye. Hem berpirsên Amerîka û Ewropa çavpoşiyê lê dikin, hem jî medyayên cîhanê naxwazin wî laperî veden û behs bikin. Eger ne ewa li Ukranya rû dayî, hevşêwe û xirabtir jî li Kurdistanê rû daye û heta nûke jî ya berdewam e. Ev e Tirkiye bi dehan serbazgehên xwe li Herêma Kurdistanê danayne. Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsî Akar bi aşkira û bêyî razamendî û agehdariya her du hikûmetên Bexda û Hewlêr seredana serbazgehên Cendirma diket, her wekû ew serbazgeh di nav axa Tirkiye de bin. Dîsan her Tirkiye bû li ber çavên Amerîka û Rûsya û Ewropa li dumahiya sala 2018 Efrîn li Rojavayê Kurdistanê dagîr kir. Rûsya bi aşkira jî Efrîn radestî Tirkiye kir. Dîsan li dumahiya sala 2019 leşkerê Tirkiye ji Serêkaniyê heta Girê Spî bi dirêjahiya 120 kîlometran û bi kîratiya 35 kîlometran Rojavayê Kurdistanê dagîr kir û ne Ewropa û ne Amerîka li hember wan dagîrkariyên leşkerê Tirkiye miyek ji xwe şaş nekir. Li hember wan kiryarên Tirkiye hîç sizayek li ser Tirkiye nehate sepandin, belku supayê Amerîka li ber çavên hemû dinyayê leşkerê xwe ji sinorê di navbera Tirkiye û Sûriyê an ku Rojavayê Kurdistanê vekêşa û ew devere radestî grûpên radîkalên ser bi Tirkiye vekir. Ew du rûyatiya Amerîka û Ewropa di serederiyê de digel pirsên ciyawaz, rastiya wê bê moraliya wan welatan û siyaseta durî bûme dupat diketin ku berdewam dubare dibîtin. Li ser wê çendê jî Naum Chomsky di pertûka xwe de xapandina ragihandinê de dibêjîtin, Amerîka karîgeriyeka zor li ser mîdya Amerîkî û cîhanî heye, bi wê rêkê rastiyan berovajî diketin. Li goreyî gotina Chomsky, Amerîka xwe ji dagîrkerekî dikete qurtalker. Zor caran zemînê bo şerî xweş diketin, bêy ku hîç binemayek kê rewa bo şerî hebîtin û beşekê zor yê rastiya ji xelkê Amerîka bi xwe jî vedişêrîtin. Amerîka herayeka mezin li ser terorê durist diketin. Belê di heman dem de çavpoşiyê li wan tawanan diket yên serbazên wê bo nimûne li Iraqê û Efxanistan li hember xelkê sivîl kirîn. Her di wê pertokê de Chomsky behsê têbîniyeka zor balkêş diketin. Ew jî ew e ku Amerîka hindek welatên diktator û nademokrat han didetin mîdyayên wan bangeşê bo demokrasiyetê û sîstemên nû yên hukimraniyê bikin, bêy ku amajê bikene sîstemê hukimraniya welatên xwe bi xwe. Ku bi timamî diktator û nedemokrasî ne, wekû Qetar û Erebistana Siûdî û çendîn welatên dî. Nîvişk û serûbinên suhbetê ew e, Amerîka û Ewropa hera û heşameteka mezin li ser Rûsya dirust kiriye û dibêjin Rûsya beşekê axa Ukrayn dagîr kiriye. Belê hevdem digel wê pêşhatê zû rûdanên dî hene ku Amerîka bi xwe piştevaniyê li dagîrkirin û çewsandina hindek gel û miletên dî diketin ji layê rejêmên diktator ve û Amerîka çavpoşiyê li wan tawanan diket yên ji layê wan rejêmên diktator ve dihêne encamdan.